Silav û rêz temaşevanê hêja, hûn bi xêr hatin bernameya Kurdî hîn dibim. Belê temaşevanê hêja, em di vê bernameya nû de dîsa bi hev re ne. Em ê îro dîsa ji qertafê Kurdî em ê hinek li ser wan bisekin. Di di dema borî de jî, di dersê borî de jî em li ser qertafên Kurdî sekinîbûn. Em ê di vê dersa xwe de jî ji wê derê berdewam bikin. Hevalê me jî li hêviya me ne hûn bi xêr hatin hevalo. Xêr selamet mamoste. Hûn çawa ne? Baş im çawa? Baş im ser çavê me hatin. Belê me got çi? Me got qertafê Kurdî em ê li ser wa bisekinin. Beriya niha em li ser qertafên dî sekinî bûn. Em ê îro jî li ser qertafê neyîniyê bisekinin. Pêşî me got çi? Qertafên Kurdî. Belê, qertafên Kurdî em bêjin qertafên neyîniyê. Belê, ez dixwazim maneya va binivîsim. Qertaf, hûn dizanin, dîsa em binivîsin. Qertaf ek. Em bêjin. Qertaf, tirkî ek. Wekî din pêvek jî em bi kar tînin. Ne weye. Belê piştre qertafên kurdî ji xwe hûn zanin. Yê ku nizanin heye kurdî? Na. Nizanin, baş zanin. Neyînî? Olumsuzluk. Olumsuz. Neyînî, olumsuz an jî olumsuzluk. Olumsuz. Wekî dî em ya olumlu jî binivîsin ew jî çi ye? Erênî ye. Erênî. Olumlu. Yani ev ji erê tê, ev jî ji ne tê ne. Di Kurdî de evet çi ye? Erê em dibêjin. An jî belê her tika jî em kar tînin. Ya em bêjin neyînî jî ne ye. Yani di Kurdî de jî qertafa neyîniyê jî ne ye. Lê belê êdî tê guhertin dibê na, dibê ne, dibê ni tê guhertin. Belê. Eslê vî na ye mamoste? Yani eslê wê em karin bêjin ne yani tîpa ne tê de heye. Ne êdî dibê a jî dibê e jî dibê i jî tê guhertin. Ama neyînî ji na, na an jî ne. Em nizanin êdî eslê xwe ne ne ye an jî na ye. Em tam nizanin. Lê belê êdî na, ne, ni tê guhertin. Ama illeh ne tê de heye. Belê, em karin bêjin na çêtir. Straneke de dibêjin erê an na. He, erê malum em di nav peyvê de weke peyvekî ji tê bikaranî ne ji xey qertafê. Mesela em dibêjin Ehmed hat, ew dibêjin na. Na, nehat. Yani hayır. Ne, nehat. Yani na di Kurdî de hema bêjî her dem neyîniyê îfade dikî. Na an dibêjin yok an jî hayır. Belê, na. Mesela tê werê na. Li herêma Bota mesela dibêjin ne. Nabêjin na. Mesela em dibêjin Ehmed tê werê dibêjin ne. Nabêjin na. Yani lê ama ne an jî na li weke peyvekê jî tê bikaranîn. Belê em ê ji ya pêşî em bêjin çi? Raweya fermanî. Belê raweya fermanî em bêjin çi? Rawe em binivîsin pêşî. Rawe kîp. Kîp. Tê bi tirkî jî dibêjin işte emir kîpî, gereklilik kîpî tiştê wilo. Ferman jî emir bû. Ferman an jî fermanî. Emir. Yani bi tirkî emir kîpî. Çawa em pêşî erêniya wî bi bîr bînin deqene baş were fêm kirin. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin were. Were, em dibêjin here, em dibêjin bixwe û her wekî din dewam dike. Belê ev na çi bû? Me got raweya fermanî an jî bi tirkî em dibêjin emîr kîpî. Mesela em dibêjin were Yanî anha ez emir li te dikim an jî here an jî bixwe ev emir in. Êdî neyîniya ve yanî di dema di di raweya fermanî de neyînî an jî olumsuzluk çawa çêdibe? Mesela em dibêjin nexwe yani me got bixwe em ê bêjin nexwe. Belê, li vê derê çawa bû? Me ne anîte pêşiya lêkerê. Êdî ev were û here çikî cudatiya wa heye. Yani. Mesela me got çi li vê derê me gotibû berê niha jî belkî tê bîra we. Me got pêveka fermanê çi ye? Bi me gotibû. Bi tê pêşiya lêkerê. Mesela me got bixwe, em dibêjin bike, bibe, bide, biçe. Biçe zehf nayê bikaranîn lê tê bikaranîn belkî kêm jî bê. Werhasil em pê, em bi têne pêşiya wê. Êdî hinek Peyv hinek lêkerên weke vanaka jî hene ku em bêjin her dem ne li gor tanzîmê ne li gor nîzamê diçin. Yanî cudatiya wa heye ku terî dibêjin düzensiz fiil. Yanî lêkerên wilo jî di kurdî de hene. Mesela di van de bi nîne. Yanî bi tena serê xwe fermanê pêk tînin maneya wê didin. Ne wê. Yanî ku me gote yekî re were a niha dema niha ferman ne wê. Yanî ez niha ferman dikim. Here dîsa lê belê bixwe em bi bi, bi pêveka bi bi kar tînin. An jî bibe, an jî bide, an jî bike, bibîne, bixwîne. Ne? Yani em êdî ev çikî cudatiya we heye li gor herêma jî neyîniya we tê guhertin. Wek çi? Mesela here li herêm ne dibêjin çi? Dibêjin nere. Yani neyîniya wê dibêjin nere. Çawa kirine? Ev H jê birine. Ne wilo? Mamoste. Nabêjin nehere, dibêjin nere. Nere. Hêra me dibêjin mere mesela. Mere. Belê em karin bêjin yani here an şey an jî em bêjin mere. Yani ev me û ne tê guhertin. Yani bi axlebe em karin bêjin di dema îro de yani di zemanê me de ne tê bikaranîn. Ne. Belkî li herêm de tê me dîsa tê bikaranîn ama axlebe ne ye. Lê ku tu em bêjin dua pirtûkên klasîk de kevin de me gelek cara hatiye bikaranîn. Meçe, meke, mexwe yanî me hatiye bikaranîn ev her dik jî têne bikaranîn. Em bêjin ne tenê ne me jî tê bikaranîn. Her du jî yani Her dik jî maneya neyînî. Peki na rast in yani mamoste. Belê belê her dik jî rast in. Yani wa stranek hebû digo Bîngol şewtî Megrî, mijdûmanên, negrî day. Negrî, negrî day. Negrî jî dibêjin, megrî jî dibêjin. Yani bîngol şewtî mijdûmane negrî an jî megrî. Her du şekla jî tê gotin. Lê ez karim bêjim ne zêdetir e. Çêtir tê bikaranîn. Lewra di hemî belkî di nav Kurdî di her derî de ne heye. An em dibêjin Ehmed hat na. An jî ez naçim, ez nakim, nekir. Her ne neyînî îfade dike. Belê me got here, ji xwe me got nere yanî gîtme û mere dîsa eynî. Carna jî li derna dibêjin çi neçe. Neçe. Belê li vê dirê êdî me çawa kir me ew lêkera dî bikaranî. Yanî ew jî maneya wê jî gîtmek em bêjin li vê dirê binivîsim. Here an jî çûn her dik jî çi ne? Gîtmek. Gîtmek. Lê belê cihê ku tê bikaranî ne eynî ne, ne weye. Êdî nabêjin nere, dibêjin neçe. Belê. Li vê derê çûn fiîl lêkere fiîle çûn hate bikaranî. Mesela ez çûm, ez neçûm. Yani Dem çawe? tê guhertin. El dema borî tê biguhertin. Borî. Êdî li vê dirê diya fermanî de jî dîsa çeyê bi kar tînin. Dibêjin neçe. Mesela here gît, gîtme neçe. Yani ew lêker hemî hate guhertin. Belê. Belê. Û wekî dî mesela were jî tê bikaranîn. Mesela me got were, me got çi bû? Me got erênî bû. Tê got em bêjin gel me, mesela herêm ne dibêjin newe. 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 Yani ça bû ev rê ket tenê we hate bikaranîn û nê hate pêşiya wê. Yani ne were biçikî dirêj e, ne were çawa kirine kurt kirine. Li te ne jî bêjin nê. Ne, bêjin nê. Yani gelme. Mamoste Kerek. ne were jî heye. Mesela ne wisa wekî ne wisa. He, Yani ew çawa ew fam peyv dike? cuda cuda cudatiyeke wê heye. Mesela dibêjin werê. Were. Werê. Werê. Yani öyle. Yani ev dir rê ne belkî û ya dî jî ev bi kumik e. Belê. Yani werê eşittir öyle. Yani tilim li herêma belkî Qiziltepe û Diyarbekir dibêjin werê. Werê ye yani öyledir. Û li herêma em karin bêjin Torê dibêjin wilo. Wilo. Bê wilo ye. Ne wilo ye. Yani öyledir, öyle değildir. Li Cizîrê dibêjin welê. Bê me ev kir me ne welê ye. Welê. Eynî. Welê. Hindik jî dibên ne wisa ye. Ne wisa dibêjin. Herêma Batman belkî qismekî Diyarbekir dibêjin ne wisa ye. Yani öyle değil mi? Herêma Rihayê dibêjin çi Hesen? Bi ne wirga ye. Wirga diye. Wirga an jî wirganî. Ne ew jî tê bikaranîn. Belê. Yani ev cuda cuda nav herêma tê bikaranîn. Êdî were û werê ne eynî peyv e. Yani ew ji hev cuda ye. Yani em dibêjin ev ne werê ye yani öyle değil mi? Lê ku te got ne were an jî ne we gelme. Gelme. Cudatiyek wa heye. Belê. Em dîsê mînakê dî bidin. Mesela dibêjin neşkîne. Neşkîne. An jî nebîne. Belê. Neşkîne kırma. Nebîne. Görme. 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 Bîn çi ye? Bîn. Koku. Bîn. Ew jî ew ji bo dîtinê. Yani Ha, bîn. dibînim. Tamam, Yani belê. ew jî di lêkerê wê hene li gor dema tê biguherin guhertin. Mesela ez dibêjim ez dibînim an jî nebîne ku dema borî bê ez dibêjim min dît. Nabê ez nabêjim min bîn. Ne em dibêjin min dît. Yani ew lêker bi tevahî tê cuda cuda dibê tê guhertin. Mesela em dibêjin min dît, gördüm. Lê görüyorum em dibêjin çi? Ez dibînim. Ew dît, dîn çû, bû bîn. Ertên dibêjin çi? Dûrbîn. Dûrbîn çi ye? Hesen dûrbîn? Dürbün. Dürbün. Dürbün çi ye? Dürbün. Dürbünden geliyor. Dürbün. Yok dürbünden geliyor ne? Dürbün ji vir tê. Dürbün. Dürbün. Tabii, Tirkî dibêjin çi? Dürbün. Dürbüne. He, dürbün. Yani mana wê çi ye? Dûr dibîne. Yani dera dûr dibîne. Ê ku dûr dibîne. Erê dera ku dûr dibîne. Dürbün. Zıta vê çi ye? Terza vê nêzîkbîn heye. Ama nêzîkbîn tiştekî wisa nîne. Peyvekî yani kurmancî ye yan arabî ye mamosta yani Tirkî de jî heye. Yani belkî hinekî cudatir e lê belê hani. Ê ne erê cudatî ji ber piştî ji kurdî derketî tirka piçikî guhertine. Naxwe maneya vê dûr û bîn. Yani her du peyv jî bi kurdî ne. Dûr dera ne nêzîk û bîn jî görmek. Dera dûr dibîn. Dûrbûn. Êdî bi tirkî çi tirkî bûye dûrbûn. Çikî hatiye guhertin. Lê dîsa eynî wezîfeyê dike ne ferq ne. Mamoste mesela bê jî heye, bê jî neyînî ye. Çawa? Merî mesela bêkes. Ew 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 ez karim bêjim tiştekî piçikî cudatir e. Em ê em ê li ser wê jî bisekirin. Yani ew na jî ew ji vê cudatir e. Mamoste va neyînî kartafê ku tu dibêjî vana îlla kî ê werin ber lêkera. Na têne têne ser nava jî têne ber nava jî. Em ê li ser wê jî bisekinin. Qederekî dikare dîsa bênî bîra me. Belê me got çi dema niha Em êdî em ji vê derê derbas bûn. Me got dema niha. Mamoste şimdiki zaman. Erê bi Tirkî şimdiki zaman. Belê em bêjin şimdiki zaman. Belê me got çi dem Zaman. Di Kurdî de gelek maneyê dem e, zaman hene. Mesela dibêjin dem, dibêjin wext, dibêjin gav. Ne? Yani sê çar belkî çikê wê hene. Dema niha, niha jî şimdî niha. Belê di dema niha de jî dîsa e, lêkera ji xwe e, qirtafa neyîniyê heye ew çikî cuda dibe dîsa. Mesela dibêjin çi? Ez ê pêşî erêniya wê bên me bîra me. Mesela dibêjin ez didim. Didim. Dan fiil bû. Dan ez dîsa binivîsim vê dirê. Dan vermek. Vermek. Ev ne ya mastara, ya qirtafa mastara. Dan vermek. Mesela Ahmed da em dibêjin verdî. Ne da. Yani dema borî de. Didim di dema niha de. Di me gotibû çi? Me gotibû Pêveka qertafa dema niha ye. Mesela ez didim, ez dixwim, ez diçim, ez dixwînim, ez dibezim. Ne, di. Êdî di neyîniya vê de em çawa dikin? Em di dirakin û na têne pêşiyayê. Mesela dibêjin çi? Ez nadim. Nadim. Belê, vê derê na qertafa neyînî ye. Belê. Mamoste, dema ku merî bibêjî ez nadidim. Ev jî ne rast e. Na xelet dibe. Xelet e? Belê. Ev di dirabe. Divê di rabe. Ez nadim. Mesela bêjin çi? Ez diçim. Ez naçim. Ez nadiçim çênabe. Ez dixwim. Ez naxwim. Ama yani ez ê ku bala min dikişîne dema ku merî hevoka dibêjî ama em gelekî wan dibêjin yani nadidim bidim nadidim mesela. Nadidim. Tu bi kar tînî vî şeklê? Li hêla reha ez dibêjim qey nadidim ku werê bikaranîn ez dibêjim xelet e. Yani min bi rastî min nebihîstiye belkî jî Herêm ne heke ew tiştek kêm hebe ez nizanim. Lê belê di di ya erênî de tê bikaranîn lê di ya neyînî de nayê bikaranîn. Belê me got didim nadim an jî narazim narazim. Êdî ev ev guhertin jî heye. Mesela li herêm ne nabêjin ez narazim dibê ranazim. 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 Yani car cara ev Pêveka neyînî dikeve nava lêkerê de. Me dibêjî çi? Ranazim. Ranazim. Gelemperî herhalde mamoste ranazim. Ranazim. Çawa bêjim ji te re? Hinek lêker hene nê dikeve navbera nîvê wa de. Wekî dî axlebe tê pêşiyê. Lewra mesela lêkerin hene em bêjin ji tîpeke dengdêr tenê tê pêk tên. Yani em bêjin tîpekî wayê tenê heye. Tîkeyek tîkeyek tenê heye. Ji ber wê yekê mesela dibêjin çi? Diçim. Yani naçim. Çim zaten lêkereke ji xwe dengdêreke tenê heye. Yani sesliyeke tenê tê de heye. Ji ber wê yekê ne mumkin e zaten bikeve navayê de. Naçim tê serê wê. Ji ber wê yekê yani axlebe Pêveka neyînî tê serê lêkerê lê belê hinek lêker hene dewamî em karin bêjin sedî not dikeve nava wa de. Mesela bêjin çi? Mesela bêjin çê nabê. Mesela çê na be. Mesela em nabêjin na çê be. Yani ev pir nayê bikaranîn. Yani em karin bêjin 100% dibêjin çê nabe. Yani li vê derê na tê nava çikê. Lê belê mesela me got çi naçim. Naçim. Yani tu nikarî vê zaten xêna vayê de vê mecbûr li serê wê bê. Yani jî dibêjin nanivim. Na nivim. Belê nanivim çi ye? Hûn nizan nanivim çi ye? Na. Nalivimdir. Aslê xwe ne mamoste. Nalivim, bilive. Livandin, livandin cuda ye û nivandin, nivistin cuda ye. Belê ez ê ji we re mînakê bidim. Belkî were bîra we. Seyda dibêje çi dibe em em bûne goyînê şevê. Heta sibê Heta sibê ew nanivê. Sebr û tebat Tebat Me ji Reb divê. Eywah ji derdê xurbetê. Belê li vê derê çi hebû? Heta sibê ew nanivê. Nanivê? Kıpırdamak mı mamoste? Na, ranakevê, narazê. Ranazê. Belê, yani nivistin em bêjin. Nivistin ew jî li herêma Botan, herêma Cizîrê çêtir tê bikaranîn. Uyumak, maneya wê uyumak Tirkî. Weke razandin û raketin. Di Kurdî de raketin û razandin belkî li her derî tê zanîn lê belkî nivistin pir nayê zanîn li herêma Botan çêtir tê bikaranîn. Yani em karin bêjin di wa berhemê klasîk de berhemê kevin de jî ev baş heye. Belê me got çi na tê serê lêkerê. Wekî dî mesela dibêjin çi çê nabe me got. Mesela venaxwim. Venaxwim. Em karin bêjin venaxwim jî, navexwim jî. Lê belê belkî çêtir venaxwim tê bikaranîn. Venaxwim yan jî navexwim. Yani maneya wa li vê derê nayê guhertin. Lê belê. Venakim mesela mamoste. Venakim. Venakim. Açmıyorum. An jî ez navekim. Navekim. Her dik jî têne bikaranîn. Lê yanî ew belkî lêkerê bi vê dest pê dikin çêtir lê tê ku werê nava we. Ne weye. Mesela venaxwim, venakim bi vî rengî ne venabêjim. Tê navbera we wekî dî axlebe tê serê lêkerê. Belê. Wextê me dibêjim qey xilas tiştekî min bipirsin heye niha ji bo qerta fenênî bilê me di dersa wir de jî inşallah ser vê dirê bisekinin. Belê temaşevanê hêja îro jî em gihane dawiya Kurdî hîn dibim. Bi rastî qertafê me heye hinek mane qertafê neyînî lê belê îro wextê me xilas bû. Em ê di bernameya pêşiya xwe de inşallah dîsa berdewam bikin. Heta bernameyeke dî bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.